sala 2028an de komploya navnetewî de ne ku li dijî Rêber Apo hat kirin. Salvegera 27emîn a dîlgirtina Rêber Apo ya ku di 15 Sibata 1999an de dîl hat girtin. Salvegera 27emîn em hemû dewlet û hêzên siyasî yên tevlî vê komployê bûn bi tundî şermezar dikin û careke din dubare dikin ku heta Rêber Apo azad bibe em ê li dijî komployê têbikoşin. Careke din dubare dikin ku heta Rêber Apo azad bibe em ê li dijî komployê têbikoşin. Komploya navnetewî li dijî projeya Rojhilata Navîn a Demokratîk hat kirin ku Rêber Apo wê demê li ser banga azadiya gelê Kurd û xwişkbiratiya gelan xwest biafirîne. Hêzên hegemon plan kirin ku bi bêwandorkirina Rêber Apo û tesfiyekirina Tevgera Azadiyê dikarin bigihêjin armancê xwe yên qirêj. Rêber Apo bi berxwedana Girava Îmraliyê ya 27 salan hîn xurt bû, mezin bû, veguherî Rêberê Azadiyê yê jinan û tevahiya mirovahiyê. Vê mezinahî û veguherînê bi pêvajo û manîfestoya Aştî û Civaka Demokratîk re gihand lûtkeyê. Li dijî berxwedan li dijî berxwedana ku Rêber Apo hilgirt û pêçiya demokrasî vekir, dijminên demokrasiyê bi peyama Parîsê ya di 5 Çileya 2026an de hat kirin, êrîş 6 Çileyê ya li ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ya Helebê ku taxa Kurdan e, bû komploya duyemîn a navneteweyî. Lê cografya ku komploya navneteweyî ya 1998an de lê dest pê kir, komplo hat nûkirin û êrîş dest pê kir. Çawa ku komploya 15 Sibata 1999an ji şexsê Rêber Apo de êrîş ji bo qirkirina Kurdan bû, êrîşa ku di 6 Çileyê de hat destpêkirin jî êrîşeke li ser paradîgmeya Rêber Apo, sîstema demokratîk û destkeftiyên afirandî ya Şoreşa Rojava ye. Di heman demê de êrîşek ji bo sabotkirina pêvajoya aştî û civaka Kurdan e. Êrîş li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê komployeke lê demokratîkbûna Rojhilata Navîn û azadiya gelê Kurd e. Di salvegera 27emîn a komploya navnetewî em bang li gelê xwe û ciwanê cîhanê dikin ku di dirûşmeya azadiya Rêber Apo de statû ji Rojava re rabin ser piyan. Em weke Tevgera Ciwanên Şoreşger û Yekîtiya Jinên Ciwan lê beramber komplo û ciwanên fedayê Rêber Apo ne re dengê xwe bilind bikin. Roj ew roj e ku ew ciwanên hevrêyên komunalîst ya Rêber Apo dixwazin bi rêberê xwe re li welateke azad de jiyan bikin. Bê rêber em rojeke din jî nikarin tehemul bikin. Ji ber vê jî heya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û statûya Rojava serbixwe em ê têbikojin. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bimre komploya 15 Sibatê Tevgera Ciwanên Şoreşger û Yekîtiya Jinên Ciwan a Hesekê. Ew.